Belê temaşevanên hêja me got Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD îro şeşemîn kongreya xwe li dar dixe li bajarokê Rimêlan dibe ku heta niha jî berdewam be komcivîna kongreyê lê ji bo vê yekê em dixwazin bizanibin Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD partiyeke bi çi awahiyek kengî hatiye avakirin. PYD weke tê zanîn di sala 2030an de bîstê nehê 2030an li Çiyayê Qendîlê hatiye avakirin. Li gora bîr û baweriyên Abdullah Ocalan û pkk tev digere PYD. Gelek serkirde heta niha ji nava PYDê qut bûne ji ber ku bîr û baweriyên wan cuda bûne êdî baweriya wan bi rêça PYDê nehatiye jê qut bûne. Di sala 2005an de kesekî bi navê Kemal Şahîn ku bi xwe yek ji avakarên partiyeke cuda bû ji nava PKK'ê qut bûbû, xwestin partiyeke din bi navê Wîfaq ava bikin, destê wî di avakirina PYD'ê de jî hebû, ji aliyê hinek çekdarên ser bi PKK'ê ve hate kuştin. Ew û hejmarek ji endamên komîteya navendî ji PYD'ê qut bûbûn, xwestin partiyeke din ava bikin li bajarê Silêmaniyê hate kuştin. Piştî xwepêşandanên Sûriyê careke din vegeriya. Di meşên xwe de heta niha PYD li dijî hikûmeta Sûriyê derneketiye bi awayekî vekirî. Hikûmeta Sûriyê hemû girtiyên PYD'ê piştî destpêkirina tevlîheviyê li nava Sûriyê hemû girtiyên PYD'ê yên zîndanan de serbest berdan. Bê şer hemû dam û dezgehên hikûmetê yê ku li herêmên Kurdî bûn ketine destê PYD'ê de. Niha jî kam binêrin daxwaza PYD'ê çi ye di programa xwe de PYD ji bo mafên Kurdan, ji bo Kurdan çi dixwaze? PYD di di programa xwe de daxwaza ummeya demokratîk dike. Di programa siyasî de jî weke partiyeke çepgir ew li dijî Amerîka ye, wê weke hêzeke emperyalîst bi nav dike û weke hêzeke ku dixwaze navçeyê dagîr bike bi wî çavî temaşeya Amerîka dike di bernameya xwe de PYD. Lê belê vê dawiyê guhertin di pêwendiyên wan û Amerîka de jî çêbûne, divê mirov wê jî bibêje. Li Rojavayê Kurdistanê sê kanton hatine avakirin, ENKS jî PYD'ê tometbar dike ku ew hêzeke girêdayî hikûmeta Sûriyê ye.